dengê civakê Silav û Rêz temaşevanên hêja em ê vê hefteyê jî li ser çêkirina qanûnên aştî û azadiyê biaxivin. Herî dawî komîsyon bi rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan ra hevdîtin pêk anîbû. O Öcalan di peyama xwe dawî da kuşandibû jî behsa qanûnên aştî û azadiyê kiribû. Bi vê awayî pêvajo ket qonaxa duyemîn divê qonaxa duyemîn de jî qala çêkirina qanûnan têkirin. Yani zemîna hiqûqî û o yasayî têkirin. Ka em ji xelkê bipirsin derheqê çêkirina qanûnên aştî û azadiyê de çi difikirin? Her çi qas rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan û PKK gav avêt ve jî lê heta niha ji alî desthilatê û dewletê ve gavekî wisa şêmber ku dilê gelê Kurd rahet bike, gelên Tirkiye rahet bike nehatiye avêtin. Em ê bipirsin ka hem li ser pêvajoyê hem jî li ser çêkirina qanûnan di meclîsê da divê çi were kirin, xelk çi dibêje? Bernama me dest pê dike. Öcalan gav avêt, PKK gav avêt. Silhê xwe şewîtan di xwe fesih kir. Ê niha komîsyon jî çû bi Öcalan re hevdîtin kir. Li meclisê divê qanûnên çawa werin çêkirin, qanûnên aştî û azadiyê çawa werin çêkirin, daxwaza Gelê Kurd çawa were qebûl kirin. Li naxwaza Gelê Kurd ana em biya dixwazin. Îro ew çawa ji me re gav davêjin, em jî ji wan re gerek gav avêjin. Îro yekî wek Serokê Selahattin Demirtaş di hepsê da ye. Gelek însanek mînava milletvekîlî ew jî di hepsê da ne. Yani ew Tirkiye Cumhuriyetê hikûmetî çawa qanûnê xwe rêz dike divê ki hûn ê vana uygulamî jî bikin. Wê çaxê kurmanca jî gerekî ew jî şertê xwe bide ber wan bînin ber hev bi eşît. Mehkumê me de hundirdir. Ev vana jî gerekî serbestiyê berin. Serbest bikin. Yani em dixwazin ki Yani ev yasayên çawa hûn dixwazin ji bo Kurdan ji bo gelên Ya- Tirkiye û yasayên çawa dixwazin? ya em dixwazin zimanê me yê kurmancî yani bira nas bikin. Îro gelê Kurd heye yani kesî nabêje em gelê Kurd nas nakin gerek me jî nas bikin. Em hûn çawa nas bikin se ew jî gerek me nas bikin. Yani ji bona gelê Kurd kîja bi avayî hese em wî dixwazin. Rêzdar Öcalan gavên cidî avêt, PKK gavên cidî avêt. Evet. Bar û kar ketî ser milê meclîsê komîsyonê. Divê yasayên çawa werin çêkirin. Ya yasa ez bawer nabim. Çima? Meclisi bu çar pencar aynı ve istizarı aynı mesele aynı gündemi. Son safhayı geri adımda ben. Bahane kedibinin. Derin devlet de nabe işi dahi. Derin devlet engeldi be. Yani Şu zanî ku derîn devletten geldi. abi engel ne bese çim avadıkın? Sebep ki kam tişki ne yapasın? Ev kamel meydanı Daxwaz û her tiştê em meydanı evi çamlı meydanı em açık zeyim. Biravcı açık bejin. İktidarcı bir açık bejin. de çawa baweriyata vê mesela pêvajoyê were. Valla Bavarya mıtınayım. Wê tamam baweriyat ne? Çi çê bikin? Çi gavan bavêjin wê baweriyata çê bikin? Bavarya mı rıçıtınayı, hükümet etinayi. Tamam, İktidar etinayi yani. tamam iktidar Ne gavê yapayım? çawa bavêje. Ne yapayım? Havayı kudukin. Yani hava etmi ne yapı bayışa? Ana te de gava babi ise gav kişi bravo babi. Ama diyor kuda sakini. Ev jî bêsamimiyetê derxewelê. Tabi. Çi şîretê li wan dikî? Tu çi bangê li wan dikî? Valla ez ne kuam te şiret kişi. Bir sarı iktidar me yönetmiştim me perişan kırını zaten. Me ekmek me taş kırını. Ez vakit ne kuam tişki bejim yani. Zor spas. Sağ ol. Öcalan gav avêt, gavên cidî avêt, PKK gavên cidî avêt. Nihal komisyon meclisê hatiye avakirin. Çi ji bo ku yasayên aştî û azadiyê werin çêkirin, çi kar û bar dikeve ser milê komisyonê? karobar çiftke mesela komisyonu tiştege yani bana hevdiyetin bebrakırı. İşte hevdiyetini van çe xwestiye ziwan acaba.
karşı yani komisyonu için bertba Öcalan bide. Brez Öcalan. Çoğu bide yani çok vasi. Kamuoyu zan. Öcalan dibêje êdî em ketine qonaxa duyemîn kanunên yasayên aştî û azadiyê lazım in. Tamam ya lazım ama gene bana cik ahbabecim mesela. Mesela tişkidin ya de bir yapı gene silah deni. Peyde gene silah deni. Yani bir güca medgeci la. Emri karıcı var bence. Çünkü ordu gibi. Karşı taraf fazla biz hazır. Ya sadık pici sen hazır. Yani sorun ne be? Sorun iyice Ji bo daxwazên gelê Kurd warin qebûl kirin divê yasayên çawa werin çêkirin. ya yasayı çağırın çekilir. Ki seri da siyasi tutarlara göre taberdir. Ci serokati gerek hoş bakın. Mesela ciki bizini. Kavim lükaya gerek var rakırını. Zani. Zamanı Kurdi serbest be. O artık mektebada peyvere bekani. En sorulan mesajı emzi yani bana bu حاجتين شهر حتى لو لا بدخل كاسي مغلوب نكر كاسي يعني اكل نكر Ne PKK tekçu, kesî ji xwe gav paş da naavêt. Türkiye zarar kır. Ekonomi olarak zarar kır. Bu hazar salana emna bebda dijin. Pisi hazar sala bunu ama qiza daya ya qiza jabsen diye. Dostaniya me, xinamtiya me, mirvatiya me hev bir bûye yani. Yani sorun çiye vallahi tişki nakar yani do perihanil bursayı cüve leyla zarar. Tselogani pis, evke pis yani yaptığı abetini. Hena ırkçı pırın iyi partiye sabecim iyi partiye bu Zafer Partisiye dünyada aşıtı nakvazım. Nijadperestî dikin. Nakvazım. Lê ez vê dixwazim peyama te ji meclîsê re çi ye? Ji Enqerê re çi ye? Peyamamın meclise tebben yek o ya pek bilim. Tebben yek. Yani komple MHP'ye, AKP'ye, DEM'e varı çed habedin iyi Parti o CHP'ye iyi Parti o evkin aynı yani ne mümkün. Zafer Partisi o evet ceza. Yani dem partî dibêje êdî dema çêkirina zemîna hukukî û yasayî ne? Ama ne de dozda sen rakatın boşu boşuna. Boşu boşuna siyasi olarak rakatın. Yani beseydi. Ama iyi besen. Ne bir asker verin kuştun. Ne hebali ne verin kuştun. Yani bir dayık daha ne gibi. Yedi bese yani böyle de sloganı kime yedi bese. Ama siz beni yedi bese. Ji bo azadiya Öcalan çi difikirî? Şimdi asadiye önceden çiz fikrim. Yani biraz cihi hoş fikrim. Faham ki. Yani artık ne kadar cizdini en bejim Rabbin Diyarbakır en bavar ne yapayım ki faşista bevka. Yani en bavar ne yapayım? Wî wênên Amedê tê bikevî nava şanazî û kêfxweşiyeka çawa? Ya vela naba vela Ahmet'e da gelasat hazar insan bir parız. Sed hezar tene. Yani ne yapayım bir parızım. Biparêzin. Bir şey bu parızım. Ez yazmayacağım ne ki? Bir dola insan duyuyor yani. Yani emniyet lazım yani artık. Yani dema azadiya wî hatiye li gorî te? Li gorî te dema azadiya wî hatiye? Ya öyle bir notusu çaravan da go halasmun meclise Türkiye'de. Yani hatta bir de mi? Çi got aynı dert kevene. Açık got ya haydar. Salbere çi got ve dîsa wisa. Aynı dert kere. Yani istisal böyle go bağışları tehlikeli insanlık. Ya gerçekten hero mezeke. Biz bu bir ciki da teklandını hero endigi mazır gafi mazır evdabeş. Hüseyin Hüseyin. En gafi mazır evdabeş. Mesela خونه ما فرقه دگو گندا بشوتین خانیا خراکن گندا خراکن insana بشوتین خانیا بشوتین ایروز دوی آزادی özgürlük demokrasi ve kebi ایروز بیاد خوازن ام تب خوازن ام بترین artık yani hem içinde 9 sal boşu boşuna havali metak boşu boşuna Zor spas. ay zor spas kırıcı var Divê meselê da ciddî me çareserî wênim Türkiye. Türkiye demokratik bikim. Niha li meclisê ji bo kanûnên yasayên aştî û azadiyê divê çi were kirin? Vallahi gerek çöre kirni gerek gavere avetini gerek bir işi hani çebi yani bir şekli çenabe o empir ezilmiş bin em Kürt gelek ezilmiş bin
يعني ام نا حقي ما هي نا حقوق ما هي انا كان طابلك اسمشكن مثلا سوريا نبي درا انا دي ليون يتمون هي اما تشكي متن يعني اما كماجرنا اري برا اي واجه هذا اللي برا اي ما جوارا قبول كر براي وان جابم ما بيجي براي ما اما ام 2 مليون كرد لتركيا يعني 2 مليون انسان نه عندك يعني ام حقي خود خوازن يعني ام حقي خود خوازن برا حقي ما بدنا ما يعني زاني بوي باي في حقي جوارا قبول كرين ياسا لازمن بله اگر کی یاساج المجلس اگر که دگش بیان دگش نبه به چه نابه و کس که جی آلی کاری ناکه يعني تفهمت کی گشی دروا دکن گشی يعني المجلس ده يعني گش دروا يعني ام دزانن يعني ام تلفزيون سيردكن ام ببینن ام پر ازل مشتبن دبی مملکت هانه ام ملت کی قدیما ام بریا ترکال ورابونه تفهمت کی ام ایروجی ماجرن اما قارشی ماس يعني يعني دخوازه كردا پر زورن كوارا قبول كرين قي داخل کردا کزور ننده کرجی هبیت یاوانتنه بريمن کرجی هب ناگرن کرجی هب بگرتنا ایرو ام 40 مليون انسان ما هب بگرتنا ام جی چاره سری بالا ام هب ناگرن کی جبر کو یکیتیا متنینه ام اوازی مشون ان شاء الله چاره سری به نها دورا مجلس بوي دخوازن گله كرد دبي ياساين چوا چeke يا بريم يا 40 ساله ابي واد عواد عندك تقولي خود امرو عولده حتى يرود بين بارش فقط جو انجام يعني او كما بيت شنو يعني نظام يا بي بكيتنا باوريوم نظام يعني ورتالق او كان سكين نكارم بيجن اما انا يعني ومدكي هي ومود هي وقت بنا سلاحي خداين اقوى صار مجادله كان ومود هي اما طبيعي نابا ما كرمان داد نابا وان داجي كل هبد خن هني يعني ناخوزن يعني هيك انسان انا لسر تشتي نانجي AKP MHP ve em ciddinin em bir karib kin ناو النبي ناو ظالم اجي ظالم hükümet dibe em ciddinin devlet ve em ciddinin peki dibe çi be ادبين خذ تعالى بارش تشيك وقف كل بيا غير كي بتفيني ونا او نا ام انا ام خبر دارم نکار خبر چیم بدین انا سمد ما چکی تدی دوله او که هم زانن yani مجبور باشتر زانن yani لیلا زانه روی بوی حتی یرو بارشد خواهد ای yani یکل هفت خن هنا ها حتی بیز ساده وانا سیرجی بورساینه بلکی بورساینه بلکی yani خودت چیک از başka çiki ne yapacağız Zor spas. spas Tamaşavanın heja em iro li ser çekirina yasayên açtî û azadiyê axivîn meşkî pirsî herkesî qala qanunan çekirina qanunan kir ku dibêjin heke qanûn werin çekirin dê pêvajo were mîsogerkirin û ew ê wisa bawerî bi pêvajo wêrin her wiha daxwaz û mafê gelê kur jî girêdayî çekirina yasaya hene ku ev yasa bikevin dewrê. Em vî awayî dikîjin dawiya bernameyê xwe heta bernameyê kadin her şad û bextewar bînin.